gelek caran di dîrokê da hat nivîsandin. Dîsa carekî din di ropelên dîrokê de wek yepece. Ev rojekî pîroz em ser navê yepece li hemî hevalan, li hemî gelê xwe, li hemî gelê welatparêz û mirovahiyê ku azadxwaz, em li wan bi dil û can pîroz dikin. Em vê serkeftinê pîroz li hevalên me yê şehîd ê ku bi berxwedaniyekî pir mezin li ber xwedan û xwînê xwedan heyanî dawiyê, em vê serkeftinê diyarî wan dikin û em diyarî gelê xwe dikin û em diyarî rêberê xwe dikin û em diyarî hemî mirovahiyên azadxwaz dikin. Em dibêjin bila piştê we bi me rast be, bila hêviyê we mezin be, em ê ti carî nehêlibin li ser rûyê we ken û hêvî kêm bibe. Ev bû heft sal dikev salê heştê berxwedaniyekî bê hemxwe li hemberî çetên Daeş û efkarên wî hate kirin û gelek hevalên me yê qehreman di vê dûzê da şehîd ketin. Bê ku pişt mêze bikin bi berxwedaniyekî pir mezin bi ser xistin, tekûşîn kirin. Heta yek ji me hebe jî em ê li ber xwe bidin û em ê tekûşîn bikin li hemberî vê terorê. Ti carî em rê nadin li ser vê axê dijminekî xwînxwar, dijminekî dixwaze ser vê axê azad dagerkeriye bike, em ê rê nedin. Hêzê me her roj zêde dibe, em ê bi vê hêzê heta fedayî vê şûreşê hebin, wek yepecê em ê bi ser kefin û em ê her hebin. Di serkeftinê da, di zoriyê da em ê hebin û em ê bi gelê xwe re bin. Salvegerê yepecê nêz dibe, mehê Adarê û mehê Nîsanê mehekî biharê ye û di biharê da çawa gul û gupik vedibin û bêhnê xwe didin, bêhnê xwe belav dikin. Em jî dixwazin di vê mehana da wek yepecê dengê xwe bigînin gelê xwe û bigînin her mirovekî ku azadiyê dixwaze ê ku dixwaze di vê rêkê de tekûşîn bike. Em dixwazin dengê xwe bigînin wan û em vê avakirinê yepecê jî û bê serkeftinê vê rojê pîroz li hemberî dagerkeriyê û terorîst em bi ser ketine em pîroz dikin.